Yek deqe rêzgirtin. Ji bo raya giştî û mirovahiya pêşverû, dîsa bi lehengiya şoreşgerekî dagirkeriya Îranê hejiya. Hevalên hêja, di dîrokê de dagirkeran tim xwestîre ku Kurdan ji dîrokê rabikin. Ji bo bikaribin vê armanca xwe pêk bînin, her dem xwestine çand û zimanê Kurdî ji holê rakin. Ji ber di wê baweriyê de ne ku ger netewek çand û zimanê wî ji holê ranebin, ti cara ew netew tune nabe. Ji bo tunekirina ziman û çandê ji jî tê çi xwestin zanayên welatparêz yên wê civakê bên tunekirin. Bi vê têgehê neyaran tim êrîşî rewşenbîrên gelên Kurd kirine, girtine, çewisandine û qetil kirine. Lê her çiqas dagirkeran qirkirin pêk anîbin jî lê nekarîne li pêşiya rewşenbîrên welatparêz bibin asteng. Her tim lehengên bê hempar rabûne û heta şehadetê serê xwe netewandine. Lê mixabin gelek caran ev lehengên giranbiha bi destên qirêşên dagirkeran hatine darvekirin û tevlî karwanên şehîdan bûne. Lê ya herî bi rûmet ew e ku van lehengan serê xwe li ber sêdarê jî netewandine. Belê yek ji van lehengên giranbiha kurê Sîne yê serhildêr Ferzad Kemanger e. Ferzad Kemanger di pêvajoyek pir aloz de ji dayik dibe. Hê di temenê çal saliya xwe de bû şahidê tevkujiyên şerê Şah û Xumeynî. Hê di wan deman de şahidî ji qirkirinên Xumeynî yên li ser Kurdan re kiriye. Têkçûna şoreşa Qasimlo ji bavê xwe guhdar dikir. Gelek caran guhdarî bûyera darvekirina Qazî Mihemed kirîbû. Temenê xwendekariyê demê xwendekarê seretayî bû, bavê wî ji aliyê dewletê ve tê qetilkirin. Piştî şehadeta bavê xwe kîna wî ya li hember dagirkeriya Îranê zêdetir dibe. Li hember zoriyên heyî xwe bihêz dike û xwendina xwe berdewam dike. Heta dibe mamoste, lê dema dibe mamoste jî ji bo pêşî li qirkirina bigire bi awayekî veşartî perwerdeya zimanê kurdî berdewam dike. Li gel vî karê xwe yê birûmet dikeve nava rêkxistinkirina ciwanên şoreşger. Her di wan deman de dibe rêveberê Yekitiya Mamosteyên Kurdistanê. Ji bo parastina mafê Kurda di saziyên mafê mirovan de jî cih digire. Piştî demekê rêkxistina PKK'ê nas dike û dixwaze bi bîrdoziya Rêber Apo ciwanên Rojhilat rêkxistin bike û bigehe azadiyê. Bi vî awayî dixwaze hestên welatparêziyê di nava zarok û ciwanên Kurd de zindî bihêle. Ji ber karên xwe yên welatparêzî di sala 2006 an de ji aliyê dagirkeriya Îranê ve tê girtin. Ev lehengê bi rûmet ji wan re serê xwe natewîne û bê dudilî rûmeta gelê Kurd diparêze. Di zîndana Evîn ya Tehranê de ala berxwedanê bilind dike. Li hemberî berxwedana wî neyar şaqis yanî matmayî dimîne û di nehê gulana 2010an de dibin ber sêdarê. Dema dibin ber sêdarê gotina Qazî Mihemed ya ku dibêje ez bi darvekirina xwe serbilind im, di wê kêliya ku laşê min bi werîs ve daliqandiye, pêlavên min jî ji serê neyarên min bilindtir in. Tê bîra wî û bi destê xwe yê kelemçekirî nîşana serkeftinê dide û dikene. Lehengê bi rûmet em weke hemû em hemû endamên qada perwerdê ya Şehîd Rostem Cûdî soz didin wê Ti caran lehengiya te neyê ji bîr kirin û heta pêkaniya daxwazên te em ê rêya te bişopînin. Bijî berxwedana lehengên Kurdistanê, bê ziman civak nabe, bijî Serok Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana, bijî berxwedana zîndana.